Di nava rewşa şer û gefan, bilingazî û feqirî de. Tevî zehmetî û dijwariya jiyanê û ya malbata wî, xwendekar Elî Hemedî Qêdir kanibû di bawernameya amadehî de ya xwendina Rêveberiya Xweser bi zimanê Kurdî beşê zanistî de rijaya 99.88 ji sedî serkeftinê bi dest bixe. Mekteb hatine girtin qut bûn û kerbe jî tune bû em bêjin lêzer jî betorî yanî mîtor tune bû ne taqa min li ber vê jî pir caro dixwand yanî vê jî ji min re ew kir ku min li ber vê dixwand em bêjin astengî min dînî yanî ne her astengî ku her kesî re derbas bû. Berî salekê jî Elî bawernameya hikûmeta Şamê ya beşê zanistî bi 205 ji 240 bi dest xistibû. Lê belê bi destpêkirina şerê li ser herêmê û piştre dorpêçkirina Kobaniyê ji ber metirsî û girtina riyan, derfeta xwendina zanîngehê li Helebê jê çû. Ji ber ku ez vê mihawele kir bes yanî wexteke xwe hebû. Hetanî meh yekê dawiya xwe bû. Ê hetanî meh yekê jî em bêjin şer hebû yanî ku ne astengî pir hebûn û ez nikabû biçûm, min nikabû xwe pêganda. Fez wê derê ji dest min çû. Malbata Eliyê ku di sala 2014 de malê wan bi temamî hatibû wêrankirin, hewl didan ku ji bo kurê xwe li malê rewş û derfetên xwendinê peyda bikin. Bavê wî dibêje ku ji ber bilingazî ew derheqê Elî de xwe bi kêmasî hîs dike. Nîvro dinê germe dohbê kerebe qotibû wî dixwand. Bi şev em dohbê raketine wî heta saet 12 yek kereba ku tune bû li ber lêzer dixwand. Elhamdulillah em niha pê kêfxweş in û înşallah em dixwazin hîn pêş de herê jî. Li Kobaniyê ji bilî Elî 340 xwendekar ên Rêveberiya Xweser û nêzî 400 yên hikûmeta Şamê di heman rewşê de amadekariyên xwe ji bo ezmûna bawernameya amadehî dikirin. Mamosteyên wan dibêjin ku hinek ji wan di wan rojên şer û dorpêçê de nikanibûn xwendina xwe temam bikin. Moralê me ke estaza daket yanî nehîn mo ew şagirta tenê. Felîzelik yanî ez dibêm qenaê min ê hî sal ku derbas kirî elematê xweş wanî ew betal e. Yanî ser wî re tune ne ew tulab. Û hinek jî pir tesîr kirin yanî pir û pir tesîr kirin însîhab bûn neçûn. Elî niha ji bo tomarkirina di Zanîngeha Rojava beşa pêzîşkî de xwe amade dike û dibêje ku vîn û evîna ji xwendinê re tevî astengiyan dihêle ku xwendekar kedên mezin bide da ku xewn û xeyalên xwe bi pêk bîne. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.